Gencekî Akrê ew hemî serwetê xwe li qumarê daye. Pênc sal in alûdeyî yariyêd elektronî yêd qumarê bûye. Xêzandar e û du zarok hene. Qumara sîstem yan qumara elektronî çendîn yariyêd ciyawaz li xwe digirît. Ku bi online beramber parey dihêne kirin. Ta niha 30,000 dolaran ziyan gehiştînê. Deyndar jî bûye û li mûçeyê wî yê 450,000 dînarî, 100,000 bo dimînin. Ew ê din didete xudanê deyna. Êk broderekê min sîsteme bû lokrê êre gozînê ten gelek gozînê lokrê enê sîstemî. Ejo min jî çima wêrê min got lolî broderê xwe min got ê çi mesele ye? Gotî ev sîstem e. Min got sîstem çi ye? Gotî sê zor doxil ke qemê bîte nûke deh defte. Min sê zor doxil kir bû wereqek. Û jo poştira sot me ve min wereqe tê kir û min deyn îç kirin min tê kirin. Heta nûke şedê dî roçin me ve 5 sal e. Meşekê zûrê qumorçî ye. Xirê qumorçî exlebe qumorçî ne. Vêre ber derê qişla Akrê ye. Êke ji cihên qerebalixên bajarî. Ew niye ku bêjî qanûniyan 18 sal bî tu ser. Li gor gotina beşek ji qumarçiyan, serçawê fêrbûn û belavbûna qumarê ye. Hoşmen Mistefa admîn bû. Beriya heşt heyvan qumar hêlaye. Dibêjî dibin temenê 18 saliyê jî qumarê dikin. Kar gehiştiye radeyekî bo peydakirina pareyî beşek ji ewên qumarê dikin. Kelûpelên nav mal bi qis dikirin û bi parê kaş difiroşin. Xudê muesirîn yanî ku tesîr min kir bît. Corekê min dît ez mol bûm saet duê şevê. Yekî qinîno xwe mol xozê dano semilê xwe îno molo min. Min min bikire bû min doxil ke. 10,000 dînaro. Çi nemo qinîno molo xwe îno. Erzoqîno. Ma ve yani tesîr vê tesîr masreye vê masretreye. Te şivêdî çend lê da? Defterek defter Qur'ana. Yek defter şevêdî saet 9 heta saet 1. Defter defterek min tê kirî balgeş min ay nûke. Heta nûke te çend tê kiriye? Xudê dî nûke çimke. Nûke jî. Erê wallah nûke min porêt hazir kirî çimke. Xwe tu sa zarar bû bû çî berdewam Xudê xwe tîj bûn. Wextê şû tîj bû mirov neşête. Xwekî kirmiye. Çi bu alemê neket hedebît vê vo sîstem ku ragirin daf aleme tîj nebît. Xudê alem ya sara rehin ket alema deynat ket yani hezara hem müşkiley bu alemê çêlin sebaret bi sîstemê. Pitirî salekê ye polîsên Duhok hewên berfireh li dijî ew cihên qumar lê dihête kirin encam didet. Her cihekê qumar lê bihête encamdan dihête girtin û xudanê wî jî dihête sizadan. Lê hêşta li hindek cihan qumar bi nihênî dihête kirin. Qumar tawan e û li dîv yasayê li dîv bendê 389 ji yasayên sizayên Iraqî tawan e û her kesekê evê tawanê encam detin dê li dîv wî bendî hête sizadan. Her wisa her kesekê cihekî dabîn biketin bo qumarê ew jî tête sizadan û ew yariyên anku ew amîrên dihêne karînan bo tawana qumarê jî dest bi ser de tête girtin. Li gor dîvçûnên Rûdaw, 50 admînên qumarê li Akrê hene. Herêk ji wan rojane 4 bo 5 milyon dînaran yariyan difiroşin ku hemî pêkve digehîte 200 heta wekû 225 milyon dînaran. Ev parê sîstemê qumarê her milyon bi 25,000 dînaran ji dervê welat bi taybetî li welatê Qubris dihête kirîn. Li Duhokê ev pare dihête dabeşkirin ku 350,000 dînar ji ew parê dimînîtin didene Akrê. Ev pare hem li Duhok hem jî li Akrê di destê çend kesekan de ye ku renge kontrolkirina vê mamele yan jî vî pareyî bo layenên berpirs nekarekê hindê bi zehmet bîtin. Nayif Ramazan Rûdaw, Akrê.